Êvar baş, bîner û guhdarên berêzên êvara Badînan ên Badînan Sat, xweşhalîn careka dî em wîn geştine fêk û dû ji bo pêşkêşkirina bernamê hewe êvara Badînan. Bînerên berêz, bo xizmetkirina hewe ya berdewam işlayê êvara Badînan û Badînan Sat ve evrûke mamosta û çavdêr, çavdêrê siyasî û şilûvekarê siyasiyê zor berêz mamostayê hêja Mesûd Çelkî mêvanê êvara Badînan e. Babetê me evrûke aneya Xwedê dê girêdayî bîtin bi rewşa Kurdan ve li Rojavayê Kurdistanê. Em dest Rojavayê Kurdistanê ne xwedanê parlemanekî ye, ne xwedanê hilbijartin û hikûmeteka hilbijartî ye. Em behsê hin dikin ser çi binema jîn û jiyara xwe bi rêve dibin. Ser çi esas û binema bijîn berevaniyê li xwe dikin. Ser çi binema li ser çi sîstem û çi siyaset serkeftina tomar dikin ewên ku vê gavê tomar kirîn û evên bûyne cihê hindê ku evrûke welatên zilhêz çavê wa li wê xebatê bît ew xebata Rojavayê Kurdistanê her ji layê çekdarî ve bigirî heta ji layê îdarî jî ve bigirî ewa ku tête encamdin. Dê behsê hindê jî keyn boçî metirsiya Tirkiya li ser Rojavayê Kurdistanê heye. Berdewam destê em bêjîn yê nerazîbûnê tête dirêjkirin bo nava Rojavayê Kurdistanê ji layê dewleta Tirkiya ve. Eger çi ne? Rojavayê Kurdistanê çi metirsiye li ser dewleta Tirkiya? Dîmahêk tewer jî dê behsê wa peywendiya keyn ewên Başûrê Kurdistanê ger Rojavayê Kurdistanê viya ba çawa ban? Viya ba ew birayîniya Kurdiya ser ezmanê me em dibêjîn viya ba me çawa ew birayîniya bir ba qonaxê cêbicêkirinê de? Erê xeletî il me bû, erê xeletî il wa bû, em dê çawa wekeyîn ku ew birayîniya ser ezman bibîte cêbecêkirin û neweyên dahatê jî çav il me bikin. Hejmareka diya pisyarên wekî vat rêz in di nava van lapera dawên li dev me, dê digel mamostayê hêne giftûgû kirin. Hînên berêz jî şên bi rêya wan jimare wên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî, her pirsyara hewî digeyîte mamostayê. Mamosta Mesûd, destpêkê tu gelek bi xêr hatî ser sera serçava, evro bû êvara Badînan. Belê gelek spas bo te û silav û rêz bo bînerêt bernameyê êvara Badînan. Zor zor spas. Mamosta, wekî me pêşekiya bernameyê de gotî, yanî welatek heger karê xwe bi dirustahî bi rê ve bed, em dê bêjînê evî parlemanekê heye û evî hilbijartineka ye, evî dengdana xelkî ye heye û evî hikûmeteka heye û serokekê heye û heta dîmayê. Rojavayê Kurdistanê xwedanê kîşkê ji vana ye ku heta bişêt karê xwe vî şêweyê derbas ket û qursatiya wê çend e di hember bergîrîkirinekê de, çimku vê gavê ne wextê rahetê ye û hema ka bizanin dê çawa xwe bi rê ve beyîn. Vê gavê wextê bergîrîkirinê ye, bergîrîkirin jî xwe bi rêvebirinê narawestînîtin. Belê xwe tu rastî de pirs li vêrê tişte ser sîstemî. Çunke heke tu bi zivriyê ve jî mesen gelek cara digot filan sîstem dîmahiya mêjûyê wekî eva Fransûs Figuama digotê lîberalî dîmahiya mêjûye baştirîn sîstem e, sîstemekî can e. Bes bi reya min ev ev ke Rojavayê Kurdistanê tu tekirin eva li ser astê komîna ku te bi xwe rasta û xwe wekî gundiyek Pişikdariyê desthilatê de tê bi reya min sîstemekê can e. Ev sîstem e bi reya min yê netîcê wî proje bî ku ne bes tenê bo Rojavayê Kurdistanê û bo Sûriyê belkû bo tevaya gelên Rojhilata Navîn bi reya min dê cihê xwe girî. Çunke kêşa me li Rojhilata Navîn de ew e ku milet êk û du qebîl nakin. Ev sîsteme jî bi reya min wê delîlê vediketin ku êdî Hemî pêkvejiyanê peyda kirin, gel êk û di qebîl kirin. Ev va evro ke Rojavayê Kurdistanê jî hatiye kirin. Ji ber wê çendê cografya wê jî cografyeka aloz e. Pêkhatê cuda cuda ye tê de. Ji ber wê çendê jî ev sîsteme baştirîn sîstem e bişîtin evan gela pêkve wê dîket. Evro ke jî em bînin eval li vî sîstemî de tête kirin ku hemî Pêkhatê diyê di nava Rojavayê Kurdistanê de gelek giringî vî sîstemî werdigirin. Çunke mirov dibînin jî di waqe de sîstemeke eşyayê van hemî pêkhata di nava Rojavayê Kurdistanê de pişikdarî hêza eskerî biket, pişikdarî hêza siyasî biket û mafê di wan diristayî parêzin û gelek cara jî ev hêza serpereştiyayê diket pitir ji netîcê wê çendê ku pêkhata we kêmtir e û pitir Giringiya da da wîlanê ji bo wê çendê ku xwe bi canî di nav vî sîstemî de bîn. Bi reya min ev sîsteme jî li ser astê wê çendê ku ji hizir û felsefê. Felsefêt Rêber Abdullah Ocalan in ku ev rike li ser astê waqî tête praktîkekirin ku hem bo Sûriye hem bo Rojhilata Navîn dê tiştekê baş bît û tiştekê serkeftî bît. Wekî ku ça got wekî Francis Fukuyama gotî esas bînim dê rojekê de ve ku bêjin ev sîstemê vê li Rojavaya Kurdistanê ku serastê wan komîna wan bi reya min bîte baştirîn nimûne ku bo van gelêt ev rike bo mawê çendîn salan e dijayetiya wê dikin. Çunke em bînin waqîa Rojhilata Navîn ya çawa ye me ser astê Ediyana û ser astê mezaheba û ser astê qewmiyeta zî bi zî yê ku di qebîl nakin. Ji ber wê çendê jî debîtin tu îtirafê pindê bikê ku êdî serdemê dewleta qewmî jî nemaye wekî gelek nimûnêt nî mirov şê dibînitin. Ya dî jî biraya min ev sîsteme girîngiyayê wê çendê de ku bişêtin mesen wekî sîstemekê nî wekî wan welatan xwestin ev ê pêkhatê wê cida cida cihê xwe biket û aştiyê û xweşguzeraniyê û girîngiyê bi dete dete tak na nav komelgehê de. Rast xwe Tak hest bi hebûna xwe bike. Rast e. Aş vêrê însan wextê xwedan îradet bîtin ji ber wê çendê jî mirov bînî berdewam nimûnê caç nav vî sîstemî de derdikevin hem ser astê tak hem ser astê sîstemî. Madem sîstem jî dirist cihê xwe biketin bawer nakim çunke wextê sîstem cihê xwe biket yasa bibîte serwer bawer nakim çi însanek bişêtin derbazî yasayê bî an tiştekê biket û derveyî yasayê de belkû tişt hemî dê bi rêkê Rêkeka can çi? Ji ber wê çendê jî ez dibînim beşekê ji vî sîstemê ku serkeftina înê beş wê çendê min dibînim ku metirsiyê digel gelek dewleta heye an ku gelek dewleta nakokiya digel vî corê sîstemî heye ji bo wê çendê ev rêke ji min wî serastê gelek dewletê pêşkeftî gelek feylesof wekî Alan Badiou dibêjitê Ferensî tiştekê can e ne bes bo Rojavaya Kurdistanê bo Bo teva Rojhilata Navîn ev sîsteme gelek bi reya min jî pêdivî ye. Yanî mirov bînî ji waqîê van çend salekê di borî li Rojavayê Kurdistanê jî selmand ku belê tiştekê can e bo van gelan. Zor baş. Mamosta, gelek cara şilayê hindek şilovekarên siyasî tête diyarkirin li ser dezgahên ragihandinê yan her cihekê dî bîtin tête ragihandin ku dibîşe te kî vî sîstemî Durist diket. Kî vî sîstemî bi rêve dibet? Em ê bi navê Kurd e, em ê bijîn Kurd bi rêve bin. Dê bêjte te dê bînî êke ne Kurd e, Erebeke yê em bijîn nava desthelata rêvebirina vî sîstemî de, nava kantonê de, nava em bijîn serokatiya an rêveberina vê hizbê û îdarekirina vê hizbadî de heye. Heman dem de dê bêjte te ew kesên ku vî sîstemî bo xelkekê diyar dikin kanê ne ew kes e? Êkê ji wan li Sûriyeyê nîne, êkê ji wan Rojavayê Kurdistanê nîne ku vî sîstemî bo xelkekê diyar kin yan jî ew ji gel birgeyên êk êkên vî sîstemî de em bêjîn bijîn. Hebûna va kesên ne Kurd di nava van em bêjîn cihên hosa yên hestiyarî de çi radigehînîtin? Erê xapandina Kurda bi xwe bi xwe digel xwe yan jî nexêr ev e bo wê çendê radigehînîtin ku ev e ne mesele bo Kurda bi tenê ev sîstem e. Ev sîsteme dibît rojek bêt bo tevaya Sûriyeyê bi kar bêtin. Belê xwe di rastî de li bajêr ji gel bajêrî ferq e. Ji netîcê wê çendê ku pêkhatê cuda cuda ye. Tey bo nimûnekê bi deme te em neşên ser rastê parêzgeha Dihukê cêgirê serokî parêzgehê bikeyne kesekî ereb an kesekî êdî. Bes tu neşê evê vî sîstemî Rojavayê Kurdistanê peyda kê. Tu teweqeheke gelek bajêrê te Rojavayê Kurdistanê rêja Kurda 10 sal e. Tu neşê ev pêkhatê dî. Ji ber wê çendî jî min gote te. Tu neşê pêkhatê dî em bijîn piştguh vepavêjî. Tu heskê ya van pêkhata pişikdarî em desthilata siyasî Û di wextekî jî de bibine piştevan bû hebûna te. Eva eva ev rûke dijmina bi serê me yîna. Eke tu heman ezmûn careka dî dubare kê gel ereba û gel pêkhatê dî û çerkesa û era bi reya min tiştekê canî ne debît ewa dijmina bi serê kê me netewê dî înay xas jî Sûriyê û li Iraqê ev nimûnên ne can pêşkêş kirî bi reya min debît Kurd madem dijî rast yan dijî vê çendê rast hene ev rûke debît û giringê bide eva pêkhata mafê xwe mafê wan tê de da bînke wê de da wê çendê pişikdariyê digel te da bikin. Bes eva ev rûke li Rojavayê Kurdistanê tê de kirin me bes pê ew nîne got û cêgirê Kantonekê bibînî Mesîhî bî tu wî mafê wî nezanî. Ku ji xwe jî coğrafyeka ya ya bi zehmet e yanî ya asê ye mesela. Boçî em nabêjin ev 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 kopîtka demokratiyetê ye. Min ji ber negote te yanî baştirîn tişt e ku van gelê tosa çendîn sala dijatiya yeko dikirî tu pêk ve girê de û careka dî mesela pêk ve jiyan peyda bibî te ve li ser wî astî. Ev li kem bînin wela tuwasa dibînim ku cantirîn tişt e rojhilata navîn. Çunke hindî me dîtî heman kurdan hemî kêmenetewî dij weke em bînin ev li ke dewletê derdorê Sûriye û Iraqê baştirîn nimûne ne em em danîne pêş çavê xwe ku çawa ev kêmenetewê dî hatîne piştguhaftin û hatîne serkutkirin. Bara ya min nabît Kurd vê tiştê bikin bes ku nimûneka can e Kurd serperiştiya vî sîstemî bikin û bes pêkhatê dijî hemiya rolê xwe hebît û hemiya jî giringa xwe giringa xwe divêt. Ha ha caniya vî sîstemî ya ji vêrê de ne ku şindê de karê xwe bikene ew ka çawa erepa careka dî serkut bikin û kême neteweyê curek ji diktatoriyetê heqîqet careka dî dubarekirina ezmûnê ser serdestê Kurda nabît em giringê bideyne vî tiştî belku debîtin pitir mecalî biveke ku pişikdarê dem desthilata siyasî de hem ya serbazî de bikin jî reya min caniya vî sîstemê jî bara pitir vê çendê de. Zor baş e. Mamosta, selmandina Rojavayê Kurdistanê tenê di hindê de ye ku wekû em bijîn hêza çekhelgir, wekû hêza leşkerî xwe selmandiye, berevanî Rojavayê Kurdistanê kiriye. Dujmin şikandiye ku ew dujminê metirsî li ser cîhanê hemî çunku têror, DAIŞ mesele nimûne ye, metirsî ye li ser cîhanê hemiyê. Tenê di biyav û biwarê çekhelgirtin û berevanîkirinê de xwe selmandiye yan jî di biyavê îdarekirin û rêvebirina welatî jî de xwe selmandiye we kiriye ku ev rûke welatên zilhêz bi çavekê dî sehla Rojavayê Kurdistanê bikin. Belê xwe li pişkekê serkeftinê ti li serbazî hem li Rojavayê Kurdistanê taybet jî li Kobanê bûne eger ku serkeftinê diplomasî û siyasiyên mezin bi dest xwe pêxin Rojavayê Kurdistanê li ser astê dewletê herêmî û eqlîmî. Bes pişkeka wê jî bi reya min zivirî teve wê cûrê siyaseta saxlem eva hêla navîn girtî. Xwe negiriye taf teref çi kêşeka taîfî de û kêşeka eqlîmî de. Çimku wan tenê di vî çarçoveyê de daxwaza mafê di xwe ya kirî. Daxwaza çi tiştekê dî yê zêdetir nekiriye. Ji ber wê çendê jî bi reya min ev cûrê siyasetê ye. Jî em ku gelek komplo ew muameret tan nekirin ku wê çendê ku dijayetiyekê li navbeyna we û Beşar Esed peyda kirin, dijayetiyekê li navbeyna we û layenê mebesta we jî pê ew nebî ku Beşar yê xirab e Beşar debî li ser hikmê bî çi bes ku mebesta we ew bû Kurdan li ser vê rêka dirist e û rêka saxlema girtiye ber ku tinê di wî çarçovê de û vê êdî dijayetiya kesê nekin û Kesê jî bi erkê xwe nezanin ku beşa biroxînin, belkî ev rike jî em bînin ev dewletê ev muhawelet kirin bi rêka gelek terefê dî de rije bi xwe jî êdî geştine qenaetê êxistina Beşar El Esed hema her li serê xwe de îna derê belkû tinê armanca û fokusa xwe êxistiye ser wê çendê ka çawa desthilat û destkeftê di Kurda kêm ken eger wa çi kêşê dînî ne hem vî dema jî tenezila va tişta bûye ku dikin bûye çendê ku Kurdan Bişkên. Bişkên û gelek biyavên dî de dijî êkin. Lê ser mesela Kurdî dost û heval û birader. Min Kurda jî li beramber vê çendê de ev hêla navîn girtî hem şiya Amerîka gehînte xwe hem şiya jî Rûsya jî gehînte xwe hem şiya jî nîşa dinyayê xirêb de ku aramiyeke li deverê peyda ket çunke evrike me nedîte dengê nerazîbûnê li ser hîç pêkhateyeka dî evên çarçovê sîstemê Bakurê Sûriyê de nerazîbûnek hebît belku sîstemeke rastî jî mirov şêt biştidin Li ser astê cîhanê de mirov şê dibêjin gelek bi canî pesnawî hatiye kirin. Bi reya min eger ev ku dûr pêşe jî neba hem xas ev eva Tirkiya gel kirî bi reya min zî bi zî de geşekirinê geşekirineka geleka mezin ketin. Ber ku em bînin jî ev bû me çendîn sala her çarexê wê hatîne dûr pêçkirin û û li ser astê duwelî de jî gelek yanî ya hewlan de hewl bi zava de bûye çendê berbesta pêxîte beramberî diplomasiyeta wê de û gelek tenezula bû dewletê zilhêz bi wê biketin ku gelek astenga li beramber diplomasiyeta wê çêkin wekî gelek cara me dîtî ew êdiya Rûsya Rûsya dikir ku bi wê çendê nûneratiya PYD li Rûsya bi dayê xêt û bi raya min ev hemî jî Rast e yanî neşîn bêjin ku kartêkir nekir nekiriye bes bi reya min hemû car jî mirov Bêjîn bi xêra zeng û baskên wa kesa şervane em her carekê şervane jin zalamin heta dîmayê. Xêra wan a evrûka welatên zilhêzên cenabê te nav lê înay hatîne ser xetê çimku ev bera ev hatîne dergehek ku di wî dergehê re ev welate bên paşî avadiya îdarî ya cenabê te gotî paşî wê bibînin çimku li destpêkê ber çi hatin û ev kesê xwedine gorîkirin bo welatê xwe ku tîrorek nemîne metirsî ser cîhanê hemiyê. Tu nabînî êkem xala hatina va welata sebeb ev berevaniye bo. Belê xwe li destpêkê da derkevî xwe nişteke derdikevin siyasetên rastî dûserî dikin. Yani hem zererê digihîne hindeka hem jî armanca hindeka cî Wê demê jî wextê derketî cîhan xwe bî du beş. Beşekê ji wan dijî tîrorê bî, beşekê ji wan bî gel tîrorê. Ev ê Kurd jî ku li ser erzê qet dijî tîrorê dewletekê ku ev xirawe metirsiya nebe ser Kurda. Hemiya rehêt wê Kobanê mesela hemiyê tiştekê nîbî çunke nûneka camê ku gelek yani serkir pê berî wan da xwînet Kobanê beşekê ji vê serkeftinê û beşekê ji vê strin Beşê herî mezin. Jinê da ku ku heta wekî ev ke cêt wekî Brîtanya şinê hêzir tenê da kir şerî şerê şerê hevêdî ev me dîtî jin wekî kurekî ya hatiye bikarînan supayê cîhanî da bes eva Rojavayê Kurdistanê hatiye Neçûye berokên cepeyê. Nimûneka gereka can bîş yanî çi tiştek nena xul esker xul supayê Sûriya jî jin Jin tada bi karînan bes bi wan ve bestane bî ewa rojava hatiye Kurdistan ji ber wê çendê jî demê bi zivriyê ve careka dî bi wê felsefê ewa gelek giringî daye rolê jinê civakî da ku hev rûke rojavaya Kurdistanê jî mesela jin bişê dewrekê wesa bibînîtin hem astê şerî û hem ji astê diplomasiyetê û hem ji astê siyasî. Zor baş. Em diheyîne ser ew kombûnên çêbûn ewên nav lênay kombûnên Estane. Mamosta berdewamiya kombûna Tu nabînî xaleka zîq û diyar e ku em negihiştîne çi armanca, em negihiştîne çi rêkeftina, lewma kombûna dibêj te kombûna dî cihê min bike, dê sibahî kom bîn, heftiyeka dî dê gereka dî ya kombûna bît, du heftiyê borî du gerên dî yên kombûna bûn. Ev e wê çendê nagihînt ku hêjta layenên siyasî, layenên Sûriyê bi giştî yên hemî em bijîn pêkhateyê Sûriyê lêke dîr in. Negehiştine çi derencama, lewma kombûn jî berdewam in. Belê xwe di rastî de debît em milî em hizrê şindê de bikin ku ev layenê ev rû ke li Astana û li Cinêv kom bin bi reya min layen in ku çi projeyekê çareseriyê vê hebû Sûriya. Bi reya min ev xwe te ev çende jî serastê çendê bin ku hek layenek layenekê biş. Bes jê Di siyasî armancê tilayanê ji ber wê çi dibêjime te li ser astê Bes raya min ew ê proje tu pêşgoh pê û ser arzê waqe jî tu bînî ku sistemê berî bêne gel Bi derxekê û tu behsê çareseriyekê bike bi raya min tiştekî waqî nîne. Sê armanc Estara jî dê xwe ya Nabînî rojekê de em bijîn hindek îtîfaqî, hindek lêknêzîkbûna va layena bête kirin ser neman yan em bijîn rakirina Kurda li ser cihên wan. Yan heta zererekî jî em bijîn ji layekê ve bigehînine Kurda. Bi raya min ez wesa nabînim çunke dinya nûke dinya berê nîne ku Kurd komplekê li ser astê herêmî û ser astê cîhanî ji nav biçin. Tu Kurd debît evrûke do teamulê bikey wek dîfaktoye li Rojavayê Kurdistanê. Rengînî Kurd hem ser em bijîn rakirina hindek. Kurd hem ser astê serbazî hem ser astê siyasî û diplomasî de miletek mesela reya min çi astê gelekê baş ev rûke tu bînî siyasetê bikey dewleteke wekî Rûsya te peywendiyên baş hebin ku dewleteke armancê wê armancê Amerîka li Sûriyê de hevseng nînin belkû ev rûke armanca Rûsya ku Şerê grûpê tîrorî biketin bes dîfa el Beşar Esed bikin bes li hêzê hezket hem şerê Beşar Beşar jî bikin. Wextê me hem her du kada bişê siyasetek wisa encam bike raya min çi car debît em qenaetê nege rasta bes Ser astê van çend sala de pina planê Tirkiya çi qas şikest ne hem ser astê eqlîmê ser tu zanî dewleteke weke Emrîka Evrûke mesela pitirî 50 sal e mesela xizmetê lojîstî û serbazî pêşkêşî vî sûba diket Evrûke wisa nerehetiya xwe lê bîne Evrûke behs behsê ji wê çendê dikirine kirin ku dez bingehê encar li veguhestine Başûrê Rojavayê Kurdistanê ji ber wê çendê cihekê giringtir e. Îca Aramtir e. Aramtir e yanî bo Emrîka baştir e çunke Emrîka jî zanît Evrûkê ev dijminê wisa mezin kî ne şerê digel ken Kurd e. Û gelek cara jî bi reya min Emrîka ev tişte bi serahetî gihandiye gihandiye Tirkiya bi xwe jî ema li vê gavê jî ku li operasyona Reqeya li pêşçavê heye ku Hem PYD û hem YPG û hem YBŞ ev nerazîbûne gihandiye Emrîka ku eger em pişikdarê vê operasyonê de bûn û Tirkiye piştraş me bidetin em qebîl nakin em zî bi zî em neşên vî şerî bû bû timam bikin. Ev rûke behsekî wisa têde kirin ku Kurd vî şerî de armancên meztir hebin beramber Emrîka ku bigihine Derya Naverast û korîdorek aborî vekin bi wê çendê eva plana wekî ya Tirkiye û Layanê dî dane ser Rojava ku Rojava tenefisê neketin û Rojava neketin û ser vê hemiyê re jî ev rûke mirov bîne aynen aynen hebîte hem li derve û hem Hebîte em ser em bêjin Tirkiya û Kurdistanê Rojavayê Kurdistanê de. Ekîd wextê mirovî nevê dijî me tabî ew mirov jê tirsit. Mirovî wextê nevêtin filan kes hebît boçî Rojavayê Kurdistanê dewleta çend Ekser bes heker alozî Kême netewê Başûrê Kurdistanê kêm Tirkmane. Diwana jî heman helwîst heqîqeta beyna gişt Kurda de hember ewa karên Tirkiye diket. Heker me jî em keme netewa Tirkman nevêt. Di heman helwîstê nerim beramber me hebît. Ne êca hemin ji vêrê meselê ji Kurdê di Bakurê Kurdistanê de cida wergirîn ji Kurdê di Rojavayê Kurdistanê û de cida wergirîn gel me de jî. Çimkî ev rû ke em bînî mesela ser astê cihekê şerekê mezin heye ser astê cihekê hey behsekê peywendîya tê de kirin. Elaqatê hêzê heye. Mesela ev e. A ji vêrê mesela em bînîn Eva li Bakurê Kurdistanê tê de kirin ev e ku eva yasa bo hatîne danan çi miletekê dî nîne. Destûrê 82yê jî evê eskeriyê Diyar kirin ku welatê Tirkiye welateke ne bi rûyê axê ve ne bi rûyê netewê ne bişbilî netewê Tirka. Bes ev avrûke dijayetiya wê li beramberî Rojavayê Kurdistanê bi rêya min ji bo wê çendê ye ku Rojava mestirîn di siyaseta van cure desthilata de dikeve erkê xwe tak hizb û tak serkirde û tak bînin. Ne bes ser wî bi tenê, ser tevaya wan wan hêzan evêt evrûke niyazên wê çendê heye ku bimine diktatorekî nî deverê. Û yanî bi giştî rast e dijî her kurdekê ye bes bi reya min neşît hemî kurda bi êk car te ber sîngê xwe. Eger kêm beş. Mestirîn dirb danî de Kurda. Çunke vêrê de bû bû wê çendî em ber bersekê çêkin beramberî dijmina ê girtina me gelek lazim e. Ev tiştê ev rûke jî Kurd negeşê bi reya min ew e ku ê girtin ê girtin nîne. Duberekî heye. Wê çendê jî dijmin zî şê destê xwe bikeve nav de û dijminî tiştekî mesen dirbekê danîn. Madem harîkar heye. Mesen a ji vêrê ji ber wê çendê jî ê girtina me dê evan siyasetê û evan hewlan hemiya pûç ket û hemiya şinav bibet û ji vala hêlît. Zor baş e. Boçî welatê Tirkiya wê hizirê naket ku ev rûke cîhan li ser dengê Kurda em bijîn hatiye deng yanî çavê cîhanê ev rûke foksa cîhanê welatên zilhêz li ser Kurda li her cihekî bût eve Rojavaya eve vêrê eve Bakur eve heta dîmayê li hemî cihe heye û teman dem de ev dijatiya berdewam e. Topbarankirin ya berdewam e, şer berdewam e, kurdek li kîrê bîtin ez nizanim dê çawa serederiyê gel wî dikim ku ev e dewleta Tirkiye we dibijît û ji layekê dijî ve Tirkiye divêtin biçîte nava Yeketiya Ewropa de yanî ev e divêtin çi bike divê çi balansekê rabigrît ku heta divêtin li rexê dijî nava Yeketiya Ewropa em bijîn hebûna xwe biselmînît û di heman dem de vêrê jî çimku welatên cîhanê me got ev rûkeyet hatîne ser hêlê ku çavê we li Kurda û harîkariya Kurda bikin. Tirkiye dê xwe li behrekê de bê bê bin yan jî çinî dê pêngava êkê danît bo heymenet û sulta xwe û deselata xwe li ser deverê bi giştî. Hukmê sultanî bi rêve be teve ku wekî berî çendeha sala hey. Bi rastî de mesen li Tirkiye çi demekê de dewletek nebîye ku aştiyê de bên tene belku hemî şerî de bî. Bes ev şere jî bi qonax qonax in. Her qonaxek jî armanc heye. Her qonaxekî jî gel hindeka bû. Qonaxek hebî mesen armanca wê hebî ku gela tune ket. Qonaxeka dî hebî armanca wê hebî ku bû dest pitir xistina destkeftan. Çunke weke ew AK Partî îna li beramberî hilbijartinê di berî heftê hezar îna du cewlê di berî wan ku part Kurd xudan çi partek nebî şa hem ser navê îslamê hem ser navê meselêt îkonomîk û ji netîcê wê çendê Kurdistana Bakurê Kurdistanê ji rûyê aborî ve geleka piştguh xist bî ji layê deselatê di berî wext şa kartêkê nê kartêkê nêbiketin. Ev bike jî şerekê dî em bînîn siyaseteka dî em bînîn ku wekî destekê dite rêkxirawe wekî wekî DAIŞ bi reya min jî hindî rêkxirawa DAIŞ ma bîtin Tirkiya dê beramberî beramber de yanî vî şerî pêş êxistî çimkî ew dizanîtin nemana DAIŞ dê bîte sebebê çendê ku Kurd bi ser kevin. Serkeftina Kurdan jî bi wê bi wê metirsiye. Ya din jî li derbarê wê çendê ku Tirkiye mesela ji evan tişta hemiya biket û li derbarê wergirtina wê endam Yeketiya Ewropa de bi reya min Tiştekî gelek hevdijî êke heqîqet ye. Erdogan bi xwe jî piştî hemalkirina destûrê serokatiyê bi xwe got eve 50 sal e em ji ber dergê Yeketiya Ewropa de got yanî mirov zanît yê bê bê emel kir. Û em qebûl nekirîne. Çunke ew mercê Yeketiya Ewropan jî bo Tirkiya dane ji pereya min hem ji azadiya re derbirî. Çunke ji wan hewlên ew AK Partî dike serastê Tirkiya Yeketiya Ewropa jî gelek nerazî ye. Çunke ev mafe jî hemî bi mafê hemî bi mafê mirovî ve girêdane. Ev ev ke derbarê Kurda de diketin Bakurê Kurdistanê de rast e ku rastewxwe nahête dîtin ji layê Yeketiya Ewropa ve bes beşekê ji wê madem azadî û madem demokrasî û madem mafê mirov peywendiyeka rastewxwe digel girêdana Tirkiye û Yeketiya Ewropa heye ev ke em bînin evê pêşêlkirinên beramberî Kurda dike. Ji reya min eger siyaseta xwe negorît û reya min jî piştî pesendkirina destûrî de em Erdoganî çi niyazeke wesanî ne jî taybet ev girêdana li navbeyna wê û MHP'ê de çî bî çunke çi tişt çi tiştek nîne van her du hêza bi gehîndeyek eger şer nebît. Wan çi projêt aştiyê û projêt pêkve jiyana gelan nîne li ser astê Tirkiya de em dilê xwe pê xweş bikin. An çi dewletê nîzam û sîstemê siyasiyê hosa nîne li alemê ku em bêjin belê mesela sîstemeke hey serokatî mesela baş e rast e Emrîka baş e sîstemê serokatî bes sîstemê serokatî li Emrîka wekî li vêrê û ber esmanê dûrê sîstemê Tirkiye sîstemê mesela serokatiyê li Emrîka desthilata dadweriyê yanî Jêk cudabûna desthilata hêl navbeyna we de desthilata dî cuda ye, rêkxirayet medenî baş in, azada rêverbirînê baş e, desthilata çarê ku rojnamegerî de ya ya serbixwe ye ya baş e. Bes Tirkiye ev rike hemiya lepê kesekê de wekî Kemal Kiliçdaroglu dikî tu 80 milyon mirova biket mesîra biket mîzacê kesekê de te divê. Te divê çawa dewleteka çawa biçe. Zor baş. Bes me gotî em bijîn welatên Ewropî jî dilgiran in hember eva ku Tirkiye ev rûket gel Rojava digel Bakur digel her Kurdekê li her cihekî diket. Dilgiran in. Bes bo çî em bijîn ev dilgiraniye nekeftiye ser ezman û rawistanek bo dewleta Tirkî bête danan ku li vêrê te heta vêrê kir xilas e li vêrê wê ve naçê bîtin tu çi bikeyî. Ev em bijîn nehatina ser ezman rezamendiya heta radeyekê nadete Tirkiya ku Tirkiya berdewam bîtin û heta radeyekê jî ya piştgerim jî bît. Xwe rast e mesen dijatiyeka mesen dijatiyeka wesat gelek. Dijatiyeka rî bi rî nîne yanî çav bû çavî nîne. Gelek îtîfaqa te diyê digel Tirkiye ji wan a koçbera ji wan îqtisadî û ew ê dî. Zî bi zî ne şin ku ew nike jî em bînin siyaset ya li ser esasê ev berjewendiya tê de kirin. Her cihekê berjewendî lê bin wêrê siyaset jî ya tê de kirin. Û em bînin ji hem mêjûyê de ji hem nûke gelek cara evan dewletên zêlhêz û dewletên mezin çavpûşî û çavgirtineka kirî li beramber Tirkiya beramber ji wê qetilama li beramber Ermeniya û gelê dî û Kurda kirî. Hem va dewletê dewletê dî de ma em pisyara xwe nakin hev ê Yeketiya Ewropa wê her Amerîka wê beramberî Helepçe bêdeng bin. Ma em pisyar nakin meseln beramberî Bes wî demî heceta wisa tête girtin ku wî demî ev ragihandina vê gavê nebû, ev mîdya vê gavê wisa nebû ku bigehînte cîhanê. Ev rûket gehînte cîhanê jî yanî bû xelkekî ya diyar ket ev e debabeye çûye di malekê de. Ev e te çiyayê Şingarê topbaran kir te hinde Pêşmerge, gerîla, YPG heta dîmayê te em bijîn şehîd kirin. Ev rûke ferqiya heyî digel wextê Helebçe mamosta. Ferqiya heye bes ew li vêrê meselen heke pa bizivî piçekê curekê fewzayekê ji ser asê sîstemên dîv dewletî jî heye. Û curekê ji madem siya ser ser vî şêweyê jî bê dekirin reya min dê çav girtinek jî hebî di beramberê hewa. Çunke me berjewendî Hevpişk li navbera van Yeketiya Rast e Tirkiye bû çend sal heye li ber dergeha Dergehê Ewropa. Bi xwe destberdarê hevpeymanek ku wisa girîng nabîn ku jeopolîtîkaya wisa girîng Her êkser. ku baştirîn dur pişer li Yeketiya Sovyet be. Rast e çi carekê bi kar neyîna bes cihekê gelekê girîng bî bo Emrîka ku hevpeymaneke we mezin e bo Ewropa. Zîbzîne şirê dike ku Ewrûke duemîn endama NATO ye. NATO'ya rolekî karîger jî heye. Rast e ev rûke em bînin nakokiyên li navbeyna we de heş ser zexmeratî wê çendê ku gelek ciwan hewldan li beramberî Kurd dikin. Bes ev rûke em bînin rast e li beramberî Kurdê Rojava hatîne deng bes beramberî Kurdê Bakurê Kurdistanê helwîstekî wasayê cidî nebî neme li ser astê Yeketiya Ewropa li ber ku li ser astê Teva diyanê ew rêkxirawet mafê mirov ve taxwe gelek yanî tiştekê pêwîst nekiriye. Belku rast e heke tiştek kiribî jî bes ne di astê wê qetil'amkirina mezin de bî eva Tirkiya li beramber bajarê Kurda û beramberî Kurda kirî li Bakurê Kurdistanê. Zor baş e. Heger em bîne ser em bijîn topbarankirina Çiyayê Şingarê û şehîdkirina pêşmerge çend birayên pêşmerge û gerîla û YPK û YPJ û heta dîmayê. Çend eve nameyeka vekirî bû li destpêkê bû Başûrê Kurdistanê. Başûrê Kurdistanê berev referandomekê ve ya çîn. Ya tête gotin yanî ku di sala 2017 de dê referandom hête kirin, dê giştpirsî hête kirin bo serbexweya Kurdistanê, bo dengdan bo giştpirsiyekê ka Kurdan kîş mafiş mafên xwe divêt û di heman dem de çend dibîte nameyeka vekirî bo wê çendê ku Ew gotinên Erdoganê dibêjîtin Kurd li her cihekê hebûna wa hebîtin, ez dijî wê me. Nameye bo herduka yan jî eve çêbû wekî ku gelek cara tête gotin xeletî bû ewa pêşmergeh pê hatîne şehîd kirin. Xwe di rastî de mesen hemî gava mesen Tirkiya sala 83 heta vê gavê çendîn caran operasyonê mezinê dikîne Başûrê Kurdistanê. Bes ev û ev rûke li Şengalê hatiye kirin renge cudayê wê ji wê çendê re Renge mezintirîn jî bîtin. Mezintirîn bî û renge cudayê wê ji wê çendê re bîtin ku devereke rastî devereke sinûrî nîne Şengal. Û ya dê eger tu mesen ev rûke em bînî mesen Hêzek e belkî bo Tirkiya bi xwe ne xweş bît, hêzek bît ku çeperê wan nêzîkî bin û Kurd tê de bin, beramberî dijminekî di rastî bin. Madem Şingarê topbaran ket wextek nayêtin bişê Dihukê jî topbaran. Pa eger armanca wê bît ku hebûna gerîlayên Parta Karkerê Kurdistanê lê bît belê paşêtin sibehî wê bihanê bînît ku gerîlayê li Mexmûrê jî heye ku gerîlayê li Kerkûkê heye jî û di şerî de jî şêt vêrê bes bi reya min bi wê çendê zivrî dibe ku hem Li ser astê Başûrê Kurdistanê cure. Fewzayeke heye û li ser astê Iraqê ji bi xwe jî çendîn nakokiyek heye. Ber wê çendê jî Tirkiya vê rolî dide xwe ku bê tirs tiştekî wisa biketin. Eger bi reya min eger çi care neşitin beramberî dewleteka dî wisa biketin û ev rûke ev corê fewzayê jî heye va me behs kirî ser astê nîvdewletî de rê dide Tirkiya ku tiştekî wisa biketin. Çunke mirov zanît an debît agehiya Amerîka û Rûsya lê bît wan du dewletê zilhêz yan jî debîtin Zî bi zî tesrîheke wisa daba ku Tirkiye careke dî vê çendê dubare neketin. Çunke Tirkiye ji wan dewlete bi rêya min ya peyman ji kê ne, yanî zî bi zî pêgiriyê çi tiştekî wisa nebît. Û ev Avrîka jî di wekî hikûmetekî nîne ku tu bêjî ser astê dinyayê de hebît ev netewên êgirtî ku bişîtin Tirkiye pêgir ket cêbecê ket biryarê xwe da ku careke dî tiştekî wisa neketin belku hemî dimîte ve hêz vêrê jî hevsengiya hêzê pê divêt madem Tirkiye bişêtin tiştekî wisa li Şengalê û li Sûriyê bikeşt bi wê çendê zivrî deve ku ev her du welate welatê Sanahî ne bû wê. Nîne heke biraya min serayek mîtra bezandina sinûrê Îranê karvedanê gelekî xirab dê hebin bes Tirkiya wê wê çendê Iraqê û Sûriya wisa dibînêtin her gava bivêtin şêtin Şêtin her sinûrekî hebî. Çunke serweriya Iraqê hemî temam bin serweriya wê nî naqis siyade ye yanî. Ev li ke tu dibînî gelek bajêrê Iraqê teyl bin destê Daiş ve. Tirkiya Iraqê çi desthelatek ser nîne. Ke yanî ya naqis madem ya naqis siyaset bîn dê şêtin û ev deverê te Tirkiya bi xwe jî kirîne hedef ku wekî bihaneyekê lê biket ku bişêt berdewamiyê bidete vî şerê bi reya min eger bihaneyeke wasa bigêrîtin bişêt Iraqê hemî bixîte metirsî de. Çunke ev bi zaveya parteka klasîk derkeftî wî ku tu bi cihekê muhededê coxrafî bû danê bêjî ya li vê re heyî. Belkû wekî bi zaveka cemawerî ya lê hatî çi dinyayê cihekê dinyayê tu bînî ev fikre û ev felsefe û wekî gerîlayekî heyî dî li wê re heyî. Tirkiye bi reya min neşitin ji vî şerê wisa yê mezin ketin. Ji ber wê çendê jî tirsbûna wê wisa ye ku beramberî dewleteke mezin hisêb ketin. Çunke çi dewlet nîne êk hêreş bikete ser êkê 80 firoka bi kar bînît. Şerê Iraqê û Îranê me dî negeşte 40 firoka bi kar ênî. Bes ev riket êk şev da Tirkiye 85 firoke dijî baregayên PKK bi kar 400 bingehê wê tombara kirî. Me'nayê hizreka mezin ji dewletekê pitir bû diket û tirseka mezin a heyû di van çend salên borî de jî ew şermezariya artêşê li ser destê gerîla xarî bi reya min baştirîn mînak e ku dibêjî şoreşê di kurdî de û Zor can e. gelek durbeka mezin a gihandiye duşminan. Heger Başûrê Kurdistanê razî bîtin ku yan bêdeng bîtin yan bêhelwîst bît yan rêk vekir bît ku Tirkiya bişêtin Sinûra Bazînîtin û rojane sinûrên Herêma Kurdistanê topbaran ketin bi heceta hindê YPG lê ye, YPG lê ye, PKK lê ye heta dîmayê ev e hemî lê ne. Baş e. Welatekî dijî vî haletî bo wî nîne ku bêtin ew jî cihên em bêjîn bingehên welatê Tirkiya lê ew jî topbaran biket. Çinku em bêjîn serbazgehên Tirkiya lê ne. Madem me rêk da Tirkiya bêtin va ciha topbaran ket. Bi welatekî dijî vî haletî de bi wana jî nîne ku dijminê Tirkiye ew jî bêtin va ciha topbaran ket. Dê me çi helsokewt hebît? Em dê kevîne nav kîj gêjevankê de wextê êk bêtin bi heceta PKKê topbaran ket, kî bêtin bi heceta Tirkiye pavêrê topbaran ket? Di rastî de Iraq ya wela hatî ji hêzê eskerî de yanî ya Bît pitir yên Tirkiye jî hindek jî Mesela pitirî şêz dewleta quwetê xwe li Iraqê her rast e mesela dewleteke wekî ya Yabanê piştdarî hem şerê Iraqê dayê kirî û 2003 de bes hindek karê dî randî. Bes pişikdariya kirî yanî wek wek meselê serbazî. Ev Iraq ya pirî hêzê cuda cuda ya pirî cuda cuda ya. Yani gelek hêz hêz li Iraqê heye ku ecendayê derve cê bi cê cê bedê ji bahanekê gerêdin ku çawa destêwerdanê hem Iraqê bike hem Başûrê Kurdistan Kurdistanê bike. Bes debît me ev tişt bahanekê durist nezanî ku em ber Tirkiya ku bêjin belê ku hebûna gerîlayê Parta Karkerê Kurdistanê bîte sebeb ku Tirkiya verê topbaran kir. Eger jî Tirkiye her tiştekî wisa bike çunke. Bîn me xwe yeklayê kir ba ku dijminê me kewt temaşeyê her Kurdekî jî diket wekî yek. Çunke Tirkiya siyaseta xwe de diyar nekiriye ku ez dijî pkk me ne dijî. Baş e eger dijî pkk bî xwe li serdemê 25 ê pkk nebî şoreşê Kurdî. 28 serhildanên Kurdî bi şêweyekê gelekî xwînayê ji nav birî ku pkk ya 29 ye. Baş e xwe li wî serdemî de pkk nebî. Bo çî Tev dijî vat rastî. Ev rike jî biraya min ev hêzî li ev rike Şengalê jî hey xwe her xelkê Şengalê bi xwe ne. Ew hikûmeta Iraqê ew hikûmeta Herêma Kurdistanê şêt nav xwe de çarçovê çareseriyekê de bigihîne îtîfaqekê de ku tiştekê bikin. Bes ne wê çendê ku firoke li ser bêhne bikarîn. Ew raya min eger Tirkiye li ser vê siyasetê ya berdewamê serastê derve û serastê Iraqê û karvedanên nebaş de hebin beramberî van hewlatan. Çunke ev hewleyê dê ya li çarçovê hikûmeta herêmê li Iraqê derkeftî ku tunê tu derkeftî. Çunke dewletê eqlîmê madem bêne dewletê zilhêzmane bêne tê çunke me dijî li serastê dewletê zilhêz jî nerazîbûn heta hedekê hebî ku Tirkiye nabîn hêreşê bike di ser şervana û hêreşê bike di ser pêşmerge û tiştekê ewî de. Bi raya min zî bi zî ez bawer nekim Tirkiye vî tiştî dubare bike dubare bike deve. Dê ji mînî te ve li ser îtîfaqê Têne kirin ka dê encam çi bin. Wekî me li destpêkê de jî gotî ku rast e geleka berjewendiyê hev dijî yekê teybet ser hindek tişta gehene yek. Gehene yek ser esasê em bijîn nemana kurdî bîtin heta. Nemana kurda jî bes raya min ew jî zî bisî ser nakin. Tirkiye dijmin e dijmin e me da rexekî ku digel Rojavayê Kurdistanê em bijîn nakoke û şer biryara şer û topbarankirin û heta dîmayê. Boçî Başûrê Kurdistanê heta radeyekê mezin peywendiyên me digel Rojavayê Kurdistanê ne di astê pêdivî de ne. Ne di baş in, xirab in. Boçî me nezaniye va peywendiya welê bikeyn wekî ku cenabê te gotî wekî korîdorekê çêbikeyn bo hebûna dewleta kurdî li heta ser Derya Spî. Û em kurd în jî heke Tirkiya jî digel dijmin em ê bêjîn babo Tirk e. Bes boçî em ê digel ê ku do me nezaniye hosa bi xwe malekê çêkeyn, bi xwe dergehekê çêkeyn, bi xwe wê asûa geşa bo welatî têt bi xwe fi'len wergirîn û bi kar bînîn. Bi raya min ev bûye çendê zivrî de ku berjewendiyê hizbî, berjewendiyê kesûkî hemî Seriyê kurdîniyê dane. Kurdîniyê dane. Ev êk. Bi raya min bûye çendê zivrî ku me ji netîcê wê çendê ku ev Veqetiyana li nav me de hê dijmin zî bi zî şiyayê destê xwe bigihînine me wekî alavekî jî me bi kar bînin dijî parçeka dî. Bi reya min siyaseta dewletê di derdorê Kurdistanê gelek wazihî ta da dîtin ku ça şiyan veqetiyanekî çêkin li navbeyna Kurdêt Bakur û Kurdêt Rojava û Kurdêt Başûr de her çend li ser astê nuxba siyasî şiyane tiştekî bikin dijatî kirin bes bi reya min li ser astê komelgehê de neşiyane û belku her mihebet Mihebet û her ew viyan ya hey û mirov li mala xwe jî li sera kurdekê rojava tête êşandin û kurdekê rojava jî li sera êkê duhukê û Bes lawaz bû mamoste ev rûke xwe di nava civakî jî de em bêjin ev denge bilind bû heqîqet. Sed sed yanî ev rûke jî em bînin em li ser astê îlamê Kartêkirina xwe kiriye hebûna hizba û ziviriya we digelê ku do. Bi dinyayeke dezgehê zebelahê tey mesen bûye çendê ser wê çendê şûrkên ku ça dijatiya rojava bikin û ça rojava bi şêwekê gelekî neşirî nîşa xelkî bide bi xelkî bide. Ev hemî xusiyate de dewleta Tirkiya 83 dezgehek hebî digotê pîskolojîk herb dayê resî. Dinyayeka rojname û govara qenata kirin Wê çendê siyaseta û kurda û siyaseta bizava kurdî reş ken pêş çavê pêş çavê alemê. Ev rûke jî em bînin yanî gelek cara mirov temaşe dikin mirov bînin ku tişt xasê tewecih kiriye bi wê çendê ku ça roj ava reş kin ku ça siyaseta kurda pêş çavê xelkê reş kin ku ça nimûneka wisa can ser destê şervana li YPG û YPJ li Sûriya bête kirin li Rojavayê Kurdistanê bête kirin. Tu xelet nîşa cîhanê bidî. Bes bi raya min li ser astê salê heştiya de ev tişte şiya biket. Bes ev rûke neşê bike çunke dinya geleka vebiye. Dinya li ser êk az da bi tinê nahête xwendin. Yanî tu bi tinê cihekê re bizî ka dinya çawa ye bi çavê kesekê de. Bi raya min ez mecbûr nînim bi çavê te de bizanim filan kes kî ye. Ez ji min jî çavekê hest rast ez saetkê me ez wekî te wî naxînim. Ewa tu bi xwe çêdike yê hû yê wî ez wê sana xîrme. Ji ber wê çendê jî ev rike eva ev dezgehe çêdikin ku rojava ya hû ya yo ye. Cîhan wesa naxînît. Rojava. Cîhan şiwekî dî dixînît. Xelkekî dî bi şiwekî dixînît. Eger tu tu rasta wî ra sehnekê bi reya min dê nêzîkbûnek nêzîkbûnek çêbît. Ev siyasete siyasete. Wekî me gotî di salê 80 ta de bikarîna şiya kartêkirinekê bikete ser wan çalakî û siyaseta wî wextî Kurda dikir bes bi reya min evrûke neşirke çunke hem dimlomasiyeta Kurda hem ji netîcê pêşkeftina dezgeh û tetewur û teknolojiya de zî bi zî tu şê bigehiya rastiya heqîqetê û tu şê heqîqetê li dev xwe peyda peyda bikey û bêyî ku tu pêdivî bi van cûre dezgeha û van cûre ragihandina hebî. Heger Başûrê Kurdistanê vêten serbexwe hebît û dewleteka em bêjîn bi hemî kemaliyeta xwe û hemî ciwanî û rêk û pêkî û sîstematîkiya xwe bivêtin çend viya rêka xwe xweş ketin ger Rojavayê Kurdistanê bû ser Derya Spî. Wekî ku min berî vê gavê jî gotiye cenabê te ew korîdora te behs lê kirî geleka xweş bîtin geleka hebin gel Rojavayê Kurdistanê. Ev em bêjin berjewendiya me her duka de bû û pêngaveka mezin jî bû berev berjewendiya Kurdbûnê û heta em şên bêjîn dewleta mezin a Kurdî jî. Belê xwe di rastî de me ji destpêka şoreşa 2011 li Sûriyê çêbû şepola Bihara Erebî ewa geştiye û ewa desthilata Beşar jandî û Kurda jî derê vedî. Şingî were heta nû ke me kêşa hindê heye sinorî safî keşna veçû çunke ev sinore Boçî me we nedikir ku hema sinor nemînîtin ya hema bila çi sinor nemînîtin. Yê çêkirî gelek care yanî dikirî Pireyan ew ku şerî bigeye bes beşekê ku çünke mesela ciheke wekî bin desthilata Beşar el Esed renge Kurd xwe jî nabîtin. Eger rast Idlibê çekî dite Rûsî de çekî dite çünke armanca ew bes re ya ku hem şerî da siyaseteka dijî jî armanc şer nîne belku diplomasiyetê û siyasetê jî gelek giringa xwe ye çunke nabît hemû li beramberî rêkxirawê dît ke li beramberî wê dijî bike çunke ev rike dinyayeke hêza ecenda li Rojavayê Kurdistanê têne cêbecêkirin her dewletekê jî bi şêweyekê dixwazîtin ku Sûriye aram bît û Sûriyeyeka dî hebît nebît Kurda jî heta nûke siyaseteka sax û saxlem kirî bi raya min û berdewam bin ji wê ji ayîndeyê Sûriyê de Kurd dê destkeftêt mezin dest xwe yêxin. Zor caran. Cenabê te behsê aramiya Sûriya dikat. Ez jî bêjime cenabê te vê gavê Sûriya metirsiya çi ser cîhanê bi giştî û taybet bêjin ser Iraqê û Herêma Kurdistanê. Cîran e mesela hevsinor e digel me de xwe debê tu bigehê wê qenaetê ku hel arûziyeka li dewleteka derdorê mirovî çêbî bi tan Dê pel bo mirovî jî yên. Bo mirovî jî yên. Ya jî ku ev evrû ke ev şere li Sûriyê daye destpêkirin ev rêkxirawa ku metirsiyekê li ser dinyayê xirê Amerîka ragihandî ya şiyayî rayeka giştiya cîhanî çêkir beramberî vê vê rêkxirawê. Ji ber wê çendê jî ev rû ke li Sûriya axa wê ya bîye cihek bo yeklayîkirina vî vî şerê ku şereke bereyê terorê û gel terorê bi xwe tête kirin. Bi raya min ev rû ke jî ew ew ê digel terorê ji wan dewletan ew ê di ayîndê wan nediyar, ayîndê wan di lepê şexsa de, ayîndê wan di lepê mîzacî de ev dewletên dijî ew ê ser dikevin Kurd jî beşeke ji wan e. Ser erz li waqe şerekê mezin kirî li beramberî vî hêzê. Mesîrê wê jî di mesîrê wî berê de bît ê bi ser kevît ku bijnê bereyê dijî terorê. Zor baş. Mamosta dayê min her eve bû heger cenabê te peyveka dî maheke bît tu şêy kerem key. Belê ez daxwaza serkeftinê bo bernamê te dikem. Min çi tiştek nîne hêvîdar im mesen ev giha me gengeşe li ser kirî û bibîte sebebê çendê Ku aştiyek em li Rojhilata Navîn berqerar bibît û Kurd jî bigehine wa daxwaziyên xwe ku bo çend salan e Kurdan wekî xewn dev xwe hêlaye û. Hêvîdarim jî yanî hemî kesek li Rojhilata Navîn îmanê bi wê çendê bibînîdin ku çi cara çi pêkhate li beramberî pêkhata dî ya hev dişinevî li ber ku îmanê bibîn ku wê çendê baştirîn sîstem dê bû me ev bît ku ev gele çunke Rojhilata Navîn gelê cuda cuda pêk têt ev gele hemî pêk ve bişîn û li wekî cîhana derve ku bi raya min ev sîsteme jî bişîtin vê çendê berqerar bike çunke êkeş êşit Rojhilata Navîn tê de Nalîtin ev e ku yek qebîlkirin nîne hem ser astê kesa û her astê mezheba û astê qewmiyeta. Zor baş e mamoste Mesûd. Zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor zor spas. Gelek spas baş. Belê bîner û guhdarên zor berêz spas ku hûn bîner û guhdarên me bûn. Mala we ava. Agedariya bînerên hêja dikeyn ku frîkwensa kenalê Badînan Sat hatiye guherîn bo evê frîkwensa nû.